Tevgerên çand û hunerê jî bi daxuyaniyekê piştgirî dan pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan. Her wiha bang li her kesî kirin ku tevlî pêngavê bibin. Tevgeran di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku şoreşa Rojava ya li ser bingeha fikrên Rêber Abdullah Ocalan ji bo tevahî cîhanê nimûne ye. Her wiha destnîşan bi girîngiya pêkanîna azadiya Rêber Abdullah Ocalan kirin û gotin, Ji bilî fikrên netewa demokratîk çareserî ne pêkan e. Di dawiyê de tevgerên çand û hunerê bang li her kesî kirin ku tevlî pêngava ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan bibin. Tehdîdên hêzên hegemon yên çekên nuklerî û ku dikarin dinyayê bi dehan caran tune bikin li ber derî ne. Şerê. Navbera çar dîwara kesekî azadîxwaz ji bo mirovahiyê, ji bo ji bo civakbûnê, ji bo aşîtiyê, ji bo demokrasiyê tekoşînê dike. Bi dehan salan di zindanê de ez wek hunermend ji bo civaka navnetewî şermekî navnetewî dibînim ku heta niha kesekî ku ji bo min xêrxwaz e, ji bo min azadîxwaz e, ji bo min demokratiyê demokratiyê dixwaze, jiyanekî bi rûmet dixwaze, nexwaze şer li nava civaka mirovahiyê çêbibe. Em jî hemleyekê dest pê bikin. Ji xwe hemleyê me berdewam bû ema em çawa bêjin wek em bêjin demkî bû. Ema ji vê hemleya ku niha li wek seferberiyekê li nav tevayî cîhanê li dar ketî me jî wek hunermend, wek stranbêj, wek roşenbîr û nivîskar em bêjin me me xwest ku em çalakiya bikin. Ji xwe îro ev daxuyanî jî piştgiriya ku hemleya me ji nû de dest pê bike. We dît jî yanî bi Him ereb, siryan, çerkes, kurd yanî her kes tevlî bû bi cîl û bergê xwe.